Birê Silav dema te binêrê nartî baş Silav îro li bajarê Qamişlo taybet jî li nav goristana Şehîd Delîl Saroxan gê merasîmê hat lidarxist. Merasîmê Şehîd Xalid Hacî endamê hêzên esayîşa bajarê Qamişlo gê niha jî ew merasîm tê lidarxistin gê niha jî termê Şehîd Xalid tê spartin di bin axê de di nav goristana Şehîd Delîl Saroxan de gê sedema şehadata wî gê şerê di navbera hêzên esayîşa Bajarê Qamişlo her wiha ji hêzên Dîfaa El Wetenî gê di encamê wê de Xalid Hacî jiyana xwe ji dest da di navbera şerê her du aliya de. Lê wek me got jî niha jî li goristana Şehîd Dijwar li bajarê Qamişlo merasîmên merasîmê hatî lidarxistin. Merasîmê Şehîd Xalid Hacî endamê hêzên Asayîşa bajarê Qamişlo gê bi hezaran ji welatiyan amade bûne li nava goristana Şehîd Dijwar. Pirpirsên hikûmî ne, xelkên sivîl in, malbatê şehîdan e gê hemû amade bûne bi merasîma bi Xalid Hacî bi meşê anîne heya nava goristanê, niha jî li nava goristanê Xalid Hacî veşartine. Dê amade dikin gê Xalid Hacî bispêrin bin axê de. Niha jî wek bînî jî welatî bi hezaran welatiyên bajarê Qamişlo li vê dekê amade ne. Gê niha jî xwe li bende ne gê ew merasîm bi dawî bûne. Yanî xwe merasîm neh destpêkirî neh welatî derbas bûn. Her wiha jî gê Xelk jî derbasî goristanê dibû. Bi hezaran jî wê welatî derbasî goristanê Şehîd Delîl Saroxan bûne. Gê merasîmên Xalid Hacî li dar xistine. Her wiha jî gê bi hezaran jî wek me got jî gê bi hezarê welatiyan derbasî goristanê bûne. Sedema şehadeta wî jî wek me got jî gê sedema şehadeta wî gê şerê pevçûnê navbera hêzên Asayîşa bajarê Qamişlo her wiha jî hêzên çekdarên Dîfaa El Weteniyê girêdayî rejîma Sûriyê de di encamê wê de Xalid Hacî jiyana xwe ji dest da. Her wiha jî di alîkî din jî gê sê hevalên wî jî gê birîndar bûne gê ew jî niha jî nexweşxaneyê lê rewşa wan jî aram e. Lê li aliyê din jî gê me behsa hinkî jî me behsa rewşa ewlehî jî bikin li bajarê Qamişlo gê niha jî carê de gê teqetê ew e beşbînî dibû gê ew şer do bi şevê sekinî yanî piştî hênê civîneke navbera hêzên Rûsî û hêzên Esayîşê de derket ew ew teqe sekinî yanî lê niha jî careke din jî dengê guleyan em dibihîzin. Beşbînî dibe careke din jî ew şer û pevçûn dest pê bike li bajarê Qamişlo li taxa tê naskirin bi taxa Tey li bajarê Qamişlo. Belê nûçegehanê me Kawa Edhem li Qamişlo digel me bû gelekî spas.